دیوانا ملای جزیری هەلبەستایە کەمین ناوایە متروب و چەنگی ئەمێ هەلبەستی بخوێنن و وەک دە هەلبەستی و دە قەست چییە دەخوازە چ ببێژێ ئەمێ لەسەر وێ بسەکنە نەوایە متروب و چەنگی نەوایە متروب و چەنگێ فیغانا بێتە خەرچەنگێ وەرە ساقی حتا کەنگی نەشۆین دل ji vê jengê heyata dil meya baqî binûşin da bi muştaqî ela ya eyyuha saqî edir kesîn we nawilha newaya mitrûb û çengê newa wek dengê helbestvan yanî mitrûb çeng jî wek amûreke muzîkê ye fîgana bêti xerçengê yanî wek dengê xwe bi muzîkê re dengbêj fîganekê davê ser bircî ey saqî de were heta kengî têvî dilê minî jengê ê zingargirtî ê gemarokî tu naşoyê heyata dil meya baqî binûşin da bi muştaqî heyata dilê min ew meya baqîyê a min ji xwe bive wek şerabê ye binûşin da bi muştaqî ka dilê min bi wê şerabê bişo bila dilê min kêfxweş bibe ela ya eyyuha saqî edir kesîn we nawilha ey saqî ey meyger edir kesîn we nawilha te bigerîne û qedexa şerabê tije bike ku katib dêmê cetwel kir şikeste xet muselsel kir ji yek herfan mufessel kir kîyê vê muşkilê hed kir katib wextê li ser rûyê yara min mîna cetwelê li hev anî şikeste xetê wên jî ew xetê giş nerast li derna xet wek hevî qulupî ye wana jî giş li pê hev wek helbestekê wek wêneyeke xweş li hev anîye ew xaliq ew katib ji yek herfan mufessel kir kîyê vê muşkilê hed kir dibê wek herfa li hev hatiyê lêbelê carna fesl ketî nav rûyê wê demek wek porê wê biskê porê wê xingalokê wê ketî ber rûyê wê û wek hewê fesl ketiye bêhn ketiye û ev nedîtina min jî ji min re bûye problem dizanî rûd û eûd ewel çi tavêtin surûd ewel kê ishq asa nimûd ewel welê uftadî muşkil ha dibê ew rûd û ewel ji berê de dengê xwe derdixe bi awaz deng ji xwe tîne ji ber eşqê kê ishq asa nimûd ewel kî bi eşqa xwe hesiya welê uftadî muşkil ha ew kete nava astengiyê ew ket nav siqintiyê ew kete nav problemê kê ewelî bi xwe bihese ji mihra wê şefeq seedê şêrîn neelê şeker weedê dinalim şubhetê radê ecêb mîne ji vê cadê dibê ji ronahiya wê ya weka şefeqê û şêrîn neelê lê vê wê yê sor û şêrîn şeker weedê gotinê wê peyvê wê ji min re wek şekir tê dinalim şubhetê radê ecêb mîne ji vê cadê dibê ez şubhetê radê dinalim ez weka brûskê gimigima brûska a ewra dinalim û ez ecêb dimînim wextê ew xingalokê porê wê ez li ser rûyê wê dibînim ki dil ra tabê her çîneş bi kufrê mîbare dîneş ji tabî cadî muşkîneş çî xwîn uftadî der dilha dibê
dilê min wextê ew keziyên porê wê yê reş û dibiriqînê dibînim, me ber bi kufrê de dikişîne û dînê min ji min distînin. Zî tabî cadî muşkîneş dibe ew keziyên honayê jî wextê dadikeve û hiltê mîna wek xencerekê ya jî wek tîrekê didin ser dilê min û dilê min de xwîn davêje. Di vê taqê, di vê xanê me eyş û emînî kanê, kesê dest dît ji dewranê niha alik vê gulistanê. Dibe di vê felekê û qonaxê de ka eyş û emînî, ka jiyan û bawerî, kesê dest ji dewranê, kesê destê xwe dibe ez ê bavêjim guherîna dewranê, ez ê wê bigirim. Niha alik vê gulistanê wextê destê xwe davî ew bexçeyê gula davî çixûlîkê gula, der axûşeş çûmî aret ki ez dil caneş bisparet, ceres feryadî mîdaret ki berbendî dî mehmilha. Dibe wextê tam weka wê dunyayê û hezkirinê hemêz dike, ji dil û xwe dispêre, ceres feryadî mîdaret, dibe feryad û fîgan bi zingil dikeve. Kî berbendî dî mehmilha, dibe ew kerwanê wextê zingil lê dikeve, giş radibin barê xwe dijdînin û birê dikevin. Dibe şibha min jî, mesela min jî, qiyasa min jî, dirbê min jî bi vî awayî ye. Bi Qur'anê, bi ayatê, eger pîrê xerabatê, bibe ji secde bilnatê, mirîdên wî dibin qatê. Dibe bi Qur'an û bi ayatê son dixwin ku eger pîrê xerabatê, eger ew pîrê ew ê serdestê ê meyxaneyê bibe ji secde bilnatê, ji min re bivêje hingî xwe birî min ser xweş kiriye, ji min bivêje her ji lat re her sucûdê jî mirîdên wî yanî ê li wê meyxanê cih girtin û berdewam dikin, dibe ew ê li ber emrê wî mirîdên wî dibin qatê. Ew ê mirîdên wî bi wê re, bi fermana wê re ew ê herin sucûdê jî lat re. Mirîd er bêbeser nebet, zî fermaneş bi der nebet, kî salik bêxeber nebet zi resm û rahê menzilha. Dibe heger ew mirîd nebê çavin, zaten ji ber fermana ê pêşewa ew ê dernekeve û her sucûdê kî salik bêxeber nebet, dibe ma kîjan mirîd ne fedayî ye û wê meyxana jî wek cihê sulûkê dibîne. Yani ew meyxana wek rêyeke tarîqetê dibîne ew jî. Wek belkî yani qiyasa çi eger bi qiyasa ev hücreyê camiyê berê wek tekeya bi li wê derê hingî ji xwe derbas dibin ew mirîd şêxê wan bivêje çi bêpirsîn wek Xezalî dibêjin wek meytê nav de sê sal de xwe teslîm kirine û bivêje çi ew ê xwe feda bikin can fidan e. Şevê zulmat û deryayê ji me û can qet xeber nayê, şikestî keştiya bayê hecacê wê şefeq dayê. Dibe di şevê de ji behrê, ji pelên behrê to xeber nayê, şikestî keştiya bayê, ew gemiya abayê wek hay birîn bûyî şikestiyê hecacê wê şefeq dayê. û serê sibehê jî hecaciyekê balûsokekê dayê ber bi keştiyê ve. Ji herfan meh û salê ma nehat der şiklê fealê ma. Dibe di vî hawî de ji herfan meh û salê ma dibe ev umûda me a meh û sala nehat cî
شکلی فعلی ما خوزیه ما تشتی ما زند کر تشتی عملی هیوی بو وک اموده که تنی ما و نهاد نبماها و نب سالم کو جانان دی حالی ما سبک بارانی ساحل ها دبی که لکو داری دزانن کی زانه حالی ما یم بار سبک ایل قراغان نکتب ناوا بحری نکتب ناوا دردو کلا ایش نکشانده به ما ایل قراغا گریابه ایش کو حالی مزانه مرا جوال چبر خامی کشاند آخر به بدنامی جرنگی سعدی او جامی جهرت به حسن آمی دبی جمن رم وکاوی قلم ما قدری هات کشاندن پاشیجی وکا او قلم بر بخرابیه وچو جرنگی سعدی او جامی جهرت به حسن آمی دبی او خرابیامم وکا سعدی شیرازی و عبدالرحمن جامی شوا بشهرت بنابو دنگن عام تف به حسن ملت حلق جواک تف به حسیا بدنگ و بانگ و آواز دبیجت نغمه سازی وک آهنگ که نام ملت بلابو نهان کی ماند آن رازی که سازندی محفل ها دبیم بدزی بو بدزی میخواست بدزی مثلا بمینه بره همله نری ناوا جوات ده و بوک مجاری تایبتی تگراندن جو حافظ قطبه شیرازی ملافهم اربک رازی جو ملای شیرازی اگر تو سراوی فهم بکن با آواز نی او سازی ببی بر چرخ پروازی دبی بدنگی نی او سازی ببی بر چرخ پروازی ببی بر وکای کربتا عزمانا بفرینه بیدریدم تزت من حبه الصفوة به أهل الهوى نشفى دبي اف پاقجیا دلی من اوین داریا من زیده کر و من سرخوش دکه بربید دکشینم متى ما تلقي من تحوى دعيد الدنيا واحملها قاوا متى ما تلقي قاوا دلو في اوین داریا راست هات جدا شو عيده يعني انت بدنياي وجهاني برد مشغلتي برد يعني وكاوي ابين داري بدستكتي انتو شو دخوازي بريا عزيز هالبستامي يكمين في طريق قضية حتى جستي مهات ما معنى كر سلاف فرش